jinên ku îro hemû qadan li ber xwe didin, tekoşîn dikin û li hemû qadan di nav raperînê de ne, pîroz dikin. Her wiha dayikên şehîdan û di şexsê wan de cejna hemû jinên Kurdistanê jiyan dikin, hemû gelan pîroz dikin. Serî de berxwedaniya ku hate danîndin ku îro vê rojê wekî cejnek diyarî me kirin, di şexsê wan jinan û pişt wê re hemû jinên ku li ber xwe dan, bi bedêlên giran, bi berxwedaniyekî mezin, bi rihê serhildanê ku dewam kir û heta roja îro li ser vî mîrasî ku îro wiqasa jinên şoreşger, jinên şervan, Jinên kedkar ku li vê derê em kom bûne ji hemû pêkhateyan em serî de yê ku canê xwe bedêl kirin û ev roj diyar kirin di şexsê wan her wiha hemû jinên ji bo azadiyê tekoşîn kirin û şehîd ketin. Taybet di şexsê Slava û Bêrîvanan de ku bûne bingeha vê berxwedaniya YPJ û li ser mîrasê wan Jîndeyan, Warşînan, Avesteyan, Arînan û Barînan, Hêlînan û her wiha hemû jinên ku di vê dozê de şehîd ketin herî dawî di berxwedaniya li vir Ya ku li Hesekê de hevala Awaz tevayî şehîdên şoreşê bi minetdarî em bi rêzdarî bejna xwe li ber wan ditewînin û em vê dibêjin, berxwedaniya wan, tekoşînan wan wê her tim rêya me ronî bike û her tim bibe bingehek ji bo vê tekoşînê heta ku em bigihîşin azadiyê, heta ku tevahî jin di nav azadiyê û wekheviyê de jiyan bikin. Her wiha yê ku heta niha bi berxwedaniyekî mezin ji bo mirovatiyê li ber xwe dide, di şertên herî zor û zehmet de Rêber Apo di Îmraliyê de ku niha jî ji bo tekoşîna jinê di her kêliyê de her wiha hemû perspektîfên xwe, hemû felsefe li ser bingeha jina azad ew bibe pêşenga hemû tekoşînê û vê felsefeyê ku îro ji bo me bû bingehekî xurt ku em li ser vê xwe birêxistin dikin û her wiha xwe bi artêş dikin û ji bo azadiyê tekoşîn bilind dikin. Li vir bi navê hemû hevalên ku li vir amade, hemû jinên kedkar yên ku li ser vê dozê dimeşin, ji vir heta Îmralî em silav dikin û em vê dibêjin ku hemû tekoşîna me ku ser esasê em bikaribin layiqî vê bibin ji bo tekoşîna azadiyê bike, bigêşe bingehê ku hemû dînên azadiyê ku îro li ber xwe didin. Di hemû zindanên faşîzmê de berxwedaniyekî mezin bi hemû rengên îşkenca ku rû bi rû dimînin, lê ji îradeya xwe ya azad, nasnameya xwe ya azad tawîz nadin. Serî de zindanên Tirkiyê, her wiha yê li Îranê, Di şexsê wan de hemû jinên ku îro di bin şertên giran, zor û zehmet de li ber xwe didin, em bîr tînin, berxwedaniya wan silav dikin û em vê carekê din dibêjin, di şexsê wan ji bo hemû jinên ku îro li hemû cîhanên li ber xwe didin, li hemû derê ku herî zêdetir jin bi êrîşan re, Bi sîstemên desthilatdar ku hemû rengên faşîzmê û desthilatdariyê ku li ser jinan serî de pêk tîne û di şexsê jinê de dixwaze ku jiyanê bikuje, azadiyê tune bike, mirovatiyê tune bike, em li vê derê li ser axê Mezopotamya, Hîlala Zêrîn ya ku bûbû bingeha mirovatiyê, Bingeha jiyana azad û wekhev ku li vir dest pê kir, şîn bû tevayê cîhanê de. belav bû, lê çawa ku sîstemên desthilatdar, zêhniyeta desthilatdar di dîrokê de berî 5000 sal ku dest pê kir û heta roja îro hîna jî va êrişên xwe didomîne, serî de li ser vê axê ev êrişên hovaneyê ku li pêş dikevin, herî dawî mînaka wê êrişa DAIŞ ya ku carekê di xwest sîstema xwe ya xîlafeta derew carekê din li ser vê mirovatiyê ferz bike, bi şexsê van kesên hov carekê din wana wan esîran derbixîne yan kesê girtî berde û bi vî rengî ne tenê vir di rastiya xwe de di şexsê Rojava, Şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê, Serî de hemû gelê ku li vê herêmê jiyan dikin, di şexsê wan de ev hevgirtina ku hatiye çêkirin, ev ruhên wekhev ê ku hatiye destxistin, ev mînak ku xeteriyekê û mirinê ji bo xwe dibînin, dawîkirina wê, elbete gelek kesên ku vê destek dikin û ji bo xwe jî her wiha. Şansê ku carekê din sîstema xwe destlatdar bikin û carekê din jiyanê tune bikin, bikujin, ê hêvî dikirin va bi bin ket. Lê em vê dizanin îro ne tenê li vê derê belkî herî zêdetir gelên me yê ku li vê herêmê jiyan dikin êşa vê jiyan kirin, bedêlê wê dan, bedêlên pir giran ku me dan. Herî zêdetir dayikên me êşa vê ku dikişînin, şervanên me yê ku bi bedêlên giran va êrîş şikandin û nehiştin ku bi ser bikeve û bû hêviyek ji bo tevahî cîhanê ev berxwedaniya ku li vir hatiye dayîn mînaka ku derketiye ortê. Îro ku em dibînin li gelek deverên din ê cîhanê her wiha şer, êrîş, komkujî, tasfiyekirin bi her awayî sîstemên faşîst ên desthilatdar dixwazin di şexsê gelan de, di şexsê jinê de êrîşên rengên pir daha bi hovane ku li pêş dixînin. Wekî îro ku li vir tê jiyan kirin, li tevayê Sûriye, li Rojhilata Navîn, li Lîbya, Tûnis, Yemen, Sûdan, Somal, her wiha Efxanistan, li Hindistan, li gelek deverên cîhanê, li Ewropa, li Emerîka, li her deverê em vê dibînin ku êşa jinan li her deverê yek e. Sîstema desthilatdar bi hemû rêbazên xwe êrîşan di şexsê jinê de ku pêk tîne, jiyana ku bi destê jinê çawa hatiye afirandin, jiyana wekhev ya azad di şexsê jinê de pê hedef dikin. Di şexsê jinê de hezkirinê, rengbûyînê hemûyî qetil dike, tasfiye dike, nasnameya jinê bi her awayî dixwaze tune bike. Elbette di bingeha xwe de di şexsê jinê de jiyanê dikuje, di şexsê jiyan jinê de azadiyê, wekheviyê, mirovatiyê tevahî qetil dike. Hemû jinên cîhanê îro em dibînin ku her kes êdî bi vê hişmendiyê li ber xwe dide. Ji ber ku em vê dizanin li kur dibe bila bibe êşên me yek e. Li kur dibe bera bibe ev sîstema desthilatdar, ev zihniyeta desthilatdar bi eynî şêwazê êrîşên xwe didomîne. Elbete îro ev raperîna jinan, serhildana jinan ku di serî de di Rojhilata Navîn di şexsê jinan li Kurdistanê ku jiyan dike bi hemû pêkhatiyên xwe elbete em vê dibêjin, Berxwedaniya û serhildan û raperîna di şexsê jina Kurd de bûyî mînak ku ji bo tevahî jinên herêmê, jinên Ereb, Suryan, Aşûrî, Ermenî, Çerkes, Durzî di şexsê van tevan de ji bo tevahî cîhanê bû hêviyekê û îro Ev mînaka ji bo gelek welatan, ji bo gelek jinên cîhanê bû hêviya azadiyê. Elbette ev cihekî şanaziyê ye, cihekî serfiraziyê ye. Lê milekî din ji ber ku her ku jin xwedî li nasnama xwe derdikeve, xwedî zanabûyîn dibe, birêxistin dibe, xwedî artêş dibe, sîstemên desthilatdar êrîşên xwe bi awayên hîn daha hovane li pêş dixînin. Û ji ber wê jî em vê jî bizanibin, şerên hîn daha dijwar em pê re rû bi rû bimînin. Ji ber ku wekî ku tê gotin azadî ger ku hesan ba, ewqas jin bi rengên hovane nedihatin qetilkirin, ewqas jin dawî bi jiyana xwe netînandin, bedenê xwe nedidan ber agir. Rengekî ku herî bi êş e. Lê ji ber ku şansê jiyanê baş qetir ji jinê re nehate hiştin. Ji ber vê îro li vir rêxistinbûyîna hatiye bi destxistin. Ev qas jin ken ku em vir îro kom bûnin, ev qas xwe bi rêxistin kirine, ev qas xwedî zanebûyîna xwe parastinê bûye. Ev pêşengtiyekê dide ser milê me elbette. Ev berpirsyartiyekî hîn daha girantir datîne ser milên me. Erkên hîn daha xurttir ji me têne xwestin. Rast e heta niha serkeftinên herî mezin me bi dest xistin. Herî dawî wekî me got şexsê Awaza de ev êrîşê dawî yê herî hov ev plana qirêj ya ku tasfiyekirin û tunekirin pîlan dikir, hate şikandin bi pêşengtiya jinê carekê din çawa ku hate bidestxistin. Ev rê hevalên me ger ku vê rihî bi ser ber û serkeftinê de diçin, bi vî rihî bi ser dijminan de diçin, ji ber ku di vê hêviyê de nin yên ku vê dozê bişopînin henin. Doza azadiyê, doza azadiya jinê êdî ne bê xwedî ye, êdî ne bê kes e. Jina ku îro ewqas xwedî rêxistin bûye, xwedî zanist bûye, ewqas xwedî hêz bûye, êdî va bi dest xistiye. Ji ber wê li vir, li vê meydanê hemû jinên cîhanê em mesajên xwe dişînin. Bi rastî careke din ti kes yê ku hêvî dikin dîsa ku di şexsê jinan de nasnameya wê di fîzîkî, ruhî her awayî ku dixwestin tune bikin, êdî ev xeyalên wan wê ti carî bi ser nekeve. Heta ku yek şervanekî me li vir li ser vê fikrê, li ser vê felsefê ku jiyan kiriye, xwe bi rêxistin kiriye, ti carî şansê jiyanê em ê nedine wan. Û ev hêz îro me bi dest xistiye. Ev ne hêzekî kêm bû. Elbette wekî me got bi saya rêhevalên me yê şehîd yê ku bi rihê fedayane, bê tereddud, bi cesaretekî mezin û bi fedekartiyekî bê hempa ser dijmin de çûn, bê tereddud ev mîrasekî herî xurt ku îro li pişt me ye. Dayikên me ku îro di vê berxwedaniyê de tevli hemû bedelên giran, tevli hemû êşan êdî vê fêr bûne ku çawa êşê xwe Di dilê xwe de, di fikrê xwe, di mejiyê xwe de hîn bêtir bike hêz, bizîvirîne rihê serkeftinê, rihê serhildanê, rihê raperînê. Ev jî ji ber ku baweriya wan û hêviya wan bi me heye. Ji ber vê hevalên hêja em carekê din li vir vê dibêjin, piştî vê serkeftinan, piştî va hêzan, piştî bi qas artêşekî ku şehîdan me paş xwe hiştî, elbette ji bilî serkeftinê tu rê em ê nas nekin. Soza me ya ji van hevalên şehîd re Ev e, ji ber wê carekê din di vê rojê de em soza berxwedanê, soza serkeftinê, soza xwebirêxistinkirinê, soza ku em bi vê bikaribin azadiyê bi dest bixînin, lê ji bo vê na pir xurt gerek em xwebirêxistin bikin. Hîn daha xurtir gerek em xwe perwerde bikin. Hîn daha xurtir em hêza xwe bikine yek. Ji ber ku ji bilî Jina azad tu hêzekî tune ku xwedî li vê mîrasê derbikeve. Ji ber vê em. Hîn niha bi awayekî xurt xwedî li vê tekoşînê, li vê mîrasê em derbikevin û bi vê rihî rêxistinbûyîna xwe hîn daha xurtir bikin û vê rêxistinbûyînê bikine mal ji tevayî civakê re hîn bêtir pêşengtiyekî daha xurtir û bi vê em ji bo tevayî jinên cîhanê vê rihî, vê fikrê, vê mînakê ku çawa di vir de derket ortê de vê bikaribin ji tevayî cîhanê re bikine mal. Ji ber ku îro li gelek deverên cîhanê ev şerê ku niha dimeşe cardî em dibînin ji xeyrî hêza civakê, ji xeyrî hêza gel, ji xeyrî hêza xwe birêxistinkirinê tu hêz li kêleka te nîne. Her kes li ser esasên çixarên xwe çawa ku nêz dibe û dikare gelan ji çav derbixîne, Pêş çavê hemû cîhanê çawa ku li vir jî herêmê me hatin dagirkirin, her kes lê meyze dikir û her kes li gorî vêna ji xwe re hesabê xwe dikirin û hîna jî li gelek deveran em van mînakan dibînin. Ji ber vê me va jiyan kir û me vê dît. Berxwedaniya ku li Efrînê hate danîndin, berxwedaniya ku li Serêkaniyê û Til Abyadê hate danîndin, berxwedaniyekî ne kêm bûn. Lê dijminên me yên faşîst dîsan êrîşên xwe didomînin û her wiha herêmên me yê ku dagirkirî henin. Ger ku îro em azadiyê û wekheviyê Bang dikin, bi mirovatiyê bang dikin, elbete heta ku herêmên me yê dagirkirî neyên rizgarkirin, ne mumkin e ku em bikarin bêjin ku me azadiya xwe bi dest xistiye. Heta ku jinek di bin vê sîstema desthilatdar de jiyan dike, tê qetilkirin, tê îşkencekirin, Dest dirêjî lê tê kirin, ne mumkin e ku em bêjin em azad jiyan dikin. Ji ber vê jî di van kêliyên ku em jiyan dikin, ev rih û serkeftina ku li vir hate danîndin, ev berxwedaniya ku di şexsê Arînan, Evestayan û Barînan û Awazan de ku hate diyarkirin, ev Nîşaneya serkeftinê ye. Ev e riya serkeftinê. Ji ber wê em ser vî asas vê ji xwe re bikine bingehek û li ser vî asas ji niha û şûnde jî em vî bingehê bikaribin gavên hîn daha xurtir bavêjin taybet vê sala ku em tê de jiyan dikin ku wekî me got li gelek deverên cîhanê îro jin rabûne ser piyan Her kes êdî bi yek dengî bang dike, dem dema azadiyê ye, dem dema rêxistinbûyîna jinê ye, dem dema ku jin mafê xwe bi dest bixîne û êdî gav paş avêtin de tune ye. Ev derfetekî mezin e, ev bingehekî xurt e. Ser vî asas em li vê derê ê herî diha xwedî şansekî mezin û derfetên ku hatine avakirin vê riyê ji me re dide nîşandan. Vê salê em bikine sala serkeftinê, sala azadiyê, sala wekheviyê. Ji ber wê hemû herêmên me yê dagirkirî em ji demek ya dî zûtir em rizgar bikin, her wiha hemû dîlên azadiyê azad bikin û êdî dayikên me carekê din lorîkan nebarînin, carekê din êşan nekişînin, carekê din jin neyê kuştin, neyê qetilkirin. Ser vî esasî di tekoşîna pêşeroj taybet Bi ser navê hemû şervanên YPJ'ê carekê din em dubare dibêjin em soza xwe nû dikin ku ji bilî azadiyê, ji bilî wekheviyê em ê tu tiştî nas nekin. Ser vî esasan êdî em bi yek dengî dengê xwe bilind bikin, Jin jiyan e, azadî serkeftin. Jin jiyan.